Sêla min ji kevir e lê ji mineta çêtir e. Ev jî gotinê pêşiya bû. Bînerên ezîz dema we xweş bê. Em car di me berê xwe daye herêma Kîkan, vê carê jî em li nav eşîra Smeêlan e. Du gund li vir hene jê re dibêjin Gola. Ev gundê niha min lê jê re dibêjin Gola Smeêla. Ev gund dikeve navbera bajarê Dirbêsiyê û bajarê Hesekê. Bînerên ezîz bi me re bin, em ê bi hev re derbasî gund bibin, em ê bi hev re gundê Gola Smeêla nas bikin. Kerem kin. Merhaba ji we re. Ser sera ser çavan. Saxbê. Me xwest em gundê we jî nas bikin. Ji xwe em derbes mala te bûn birêz Mihemed. Em hinekî gundê we nas bikin. Gola. Ji ber ku du gund bi navê Gola hene. Belê e. Gola Remaka heyî û a Simêla heyî. Ev a Simêla yî. Belê. Gund kengî dihat avakirin? Kê gund ava kirî? Gund ew bilasas ê mala Xelo yî. Me nas kir. Ê berê çawa meselen ji di 1920 a di ji 15 û bi jor di gund tune bû bes erd ê Simêla bû li vê derê. Yanî gund ê Kurda bû. Me nas kir. Kurd tê de bûn. Çilo bûn meselen bihara dihatin. Bihara dihatin û havîna dihatin berriyê. Dihatin vê dera hanê çandiniyê xwe wan dikirin berrî bû. Dibû zivistan vedigeriyan gundê wan Ebû Ciradê. Ha gundê Ebû Ceradê. Li ser rêya Amûdê û Dirbêsiyê. Eywa e ser hidûdê. Erê. Me nas kir. Vedigeriyan wê derê. Ê me kalkê min bi xwe li kox rûdindişt. Te nas kir. Yanî berî wî hinek hatin gund. Wexta demê gund ava bû ewel berî gişî Çolbesan ava bû. Di 28 de bû. Berî 28 bîr lê hebû. Bîr lê hebû ji ber dihatin beriyê li wê derê. Me nas kir. Piştî wê gola ava bû piştî Çolbesan. Tê Xatûna û Cewzat vana gundê Simêlan ava bûn. Gola jî ava bû. Malekê hat xanî lê lê kir. Digot mala Usbê Heso. Li vir. E, taban vana mala xelo ew tanîn, mervê xwe tanîn. E. Yanî mervê xwe eşîrê didan derdora xwe. Her eşîrek û mervê xwe dida derdora xwe. E, gola ava bû. Piştî wê e, apekî me li gund jê dibê Îso. Îsê mala Mamê. Wan ewil hat xanî berî me lê kirin. Piştî wê kalkên wan hatin lê kirin. Yanî ew dikaribê hema ji Ji 28 a bi jor di gund ava bû. Yanî teqrîba 100 salî. Yanî gund a mala mala Xelo bû? E, gund ê mala Xelo ye. Dûr re em bêjin apê te hat? E, apekî me Îsê Mamê. Wan hat lê kir xanî. Bavê kalkê te bû? Kalkê me piştî wan hat. Navê xwe çi bû? Şêxemîn, Şêxemînê Ehmo. Û dûr re kî hat? Dûr re meselen apanê me yê mala Hebê hatin. Apanê me yê Racniya hatin. Ew jî Simêlî ne. Yanî her yekî wija mirvê xwe da derdora xwe. Wê hemî Simêlî ne? Eşîra Simêla ne? Erê eşîra Simêlayî Ereb jî di nav me de ne. Ev di ehsa 61 de anîn vê derê gund. Kî dan? Întîfa dan. Çend mal wan li vir hene? Malek Begarî cîranê me ne. Wija bûne ji gund. Yanî qîza merivkî me li cem wan e. Nas kir. Bûyî ji gund merivê gund. Yanî wexta de ezak çêdibe munasebak çêdibe tu nizan ev zilam xerîb e. Yanî tiştê ew diqedimîne ji me bêtir diqedimîne. Nas kir. Di malê Sadî jî di vir de ne. Ew ne li gund in. Nas kir. Ew erdê wan li gund e. Ew li ku derê ne? Di saha 61 wan de hikûmetê wan anîn. Li gundê xwe ne. Hinek li Hesekê rûniştî ne, hinek li gundê xwe ne, ser riya Amûdê Dirbêsiyê ne gundê wan. Belê. Bes gund xwe ana Simêla tê de ne. Gundê Simêla ye. Ê mala Çend mala tê de ne? Xwedê dor 14 mala tê de ye. 12 14 Berê gelek bû yanî hebû bêtir bû lê ew ji berê da Ji berê meselen çend malbat bûn sê malbat tê de bûn. Mala Şêxemîn bû û mala Mele Îsa bû Rajinî bûn û mala Hebê bûn û mala Mamê bûn. Çar. Çar malbat bûn. Yanî çar bavik bûn. Belê. Uca zariyê wan çêbûn. Ê çûn beleda, ê li bajara man, ê li vê derê man. Namêjê gelek miletê we li bajara heye. Li ku derê? Li Hesekê, ekterê wan li Hesekê rûniştî. Piranê li Hesekê ne. Yani yê gund ekterê wan Ama roja em bêjin tetîla da tên gund, roja eyna da bin em bêjin. Ana mesela va mezel li gund in. Her pênşem her yek û tê ser mezelê xwe, tê gund. Munaseba gund çêdibi tên. Ezak bi, dawetek, kêfek bi, nexweşiyek bi. Yani em jî qutbûn çênebûyî, dandistandin, Na na qutbûn di orta mervantiyê çênebûyî na. Çênebû. Yani erdê wan jî li gund hene? Erdê wan jî li gund Malê wan jî li gund hene. Û xaniyê wan jî hene. Bes xanî vala ne ana mesela. Hinek jê lawnî wan li vê derê, hinek jê kes tune yî, xanî vala yî. Berê oda mîvan hebû? Erê berê ev vê derê oda dewsa xanî Hecî Ehmedê Xeloyî. Ev. Eyne vir. Ê mala Hecî Îsa e. Erê. Ê mezinê eşîrê. Ê dewsa xaniyê xwe dan mî ja min xaniyê xwe lê ava kir. Odayî berê di vê derê de bû, gundî. Bi dest kê de bû xanî? Xanî ê wan bû, ew tê de bûn. Yani ew Îja ji kevnayê di ji ber xwendinê û medrese tune bûn li gunda, çûn beled, çûn bajar ji bo zarokê xwe. Na we li ku derê xwend? Ana li Hesekê rûniştîne ew. Wen wek em ê ji gundî, wî li ku derê dixwîne? Gundî dirin medresa Cewzad. Heta sifê. Ji berê de? E, ji berê di medresa Cewzad bû. Cewzad û Çolbesan hebû. Erê. Kevnaya di eyamê bavê min wan de Çolbesan bû, medrese li Çolbesan bû. Piştre çûn Cewzad. Cewzad piçkî nêzîktir bû ji me re, çûn Cewzad. Û hinek jî ê meselen ê deh û 11 wan derin Tireşîd. Asta xwendavana çawa ye di gund de? Mesela em bêjin gelek însan xwendin. Bi Xwedê Zanîngeh qedandin, em bêjin çûn camia. Erê hen bûn çûn camia jî û hinka camia xelas kirin û hinka jî temam nekirin ji ber zurûfê wê çaxê hinek jî ecnebî bûn. Em bi xwe ecnebî bûn, me nexwend. Me heta şeşê xwend û hew. Yanî em bêjin nasnama we tune bû. Tune bû. Wek em bêjin welatekî Sûrî. Em bê nasname bûne. Yanî gundî giştî lê hin Na em çar malê pênc malê me bûn. Pênc mal. Bê nasname. Sê sê apê min bûn û mala kalkekî me bû. Evana bê nasname bûn. Yanî ji bo em bêjin erda nedin we? Ekîd ev ê ev ê ew ji siyasetek ji hikûmetê bû. Digot hûn ji Tirkiyê hatine, nasnama we li Tirkiyê. Hûn lacê in li vê derhanê. Bes tenê tenê xere tenê xeraçqêdek da me. In û ji ber Kurda kêm bikin mesela di mentiqê de. Yani demê 100000 insan vir bê bê nasname. Bê nasname bû eh. Yani bê. Îja hinek hebûn mektûm bûn. Ji wan digot mektûm tune bûn bi derbê nasname ne tiştek. Ti isbatê wan tune bû. Ema we diçû leşkertiyê xwe dikir? Na na em leşkertî na leşkertî jî tune bû. Na. Tune bû. Na. Tirmbêla me hebû bi navê xalê min bû. Bi navê me nedihat secilandin. Yani bi carekî bi carekî tiştek na na tiştek ser navê me nedihat secilandin. Yani temaşevanê me binêre dema em bêjin Jixwe Seydehê Cigerxwîn dema stran helbest çêkirî ser zinara erebî û hunermend Hukme Cemîl jixwe wê demê de got hukmê îdamê danê. Ji ber ku 100,000 însanê me li vir bê nasname hişt. Yanî ji ber ku dixwestin vê herêmê yanî vala bikin ji Kurda. Yanî digotin ev hûn xwedê yanî xwedê vê welatî ne ama wek welatî nedat hesibandin yanî. Belê. Erê. Yanî ji xwe wê demê me got yanî stran çêbû em bijin Cigerxwîn helbest çêkir û Hikmet Cemîl stran got hikmê îdamê danê. Ji vir çû ew ji çû Ewropa. Erê rast e. Yanî heta diya min nexweş bû. Rehmetiyê bavê min ew dibir Şamê wan nikarî biçiya li findeqa razaya. Çê nedibû. Çê nedibû. Digot nasnama te tune yî çê nabe. Ille têr kaxetekê cem îstixbaratê Sûrî bîne heta tu razî. Îja mal nî hebû diçû ji xwe li mal radiza. Em werin ser debara jiyana we di gunda. Em bêjin hûn çi diçînin, hûn çi dikin? Mesela em bêjin wek debara jiyana xwe. Debara jiyanê ê mutetewî nav hevala ê me seyara me heyî. Ez ji xwe ser seyara xwe kar dikim. Erdê we hene? Xwedê erdê me hebû. Ê çilo bû wedeliyet bû. Ê muxtar destê me de bû. Ê piştre Me bîr kola, bîrek a mala apê me a mala Hecî Ehmed. Me îcar kiribû ji xwe re destê me de bû. Ê me li bîra xwe kar dikir, me nema kayî dûrî erdê xwe dikar bikiraya. Ê rabû me erd da li xwedî ya vegerand. Gundî yanî erdê kesî tune ne? Belê gundî erdê wan hene çawa. Hene. Ê we Em ê ecnebî erdê me tune. Ê we ecnebî tune ne? Ille bavê me 35 dolim. Fê dawiyê jêr derket li Xatûna, ew ji gundê Simêlayî. 35 dolimê me li wê derê întîfa ji bavê me derket. Miletê din erdê wan hene diçînin. Erdê wan hene ne milkin. Ne milkin. Milkê mala xelo tenê. Bes vana întîfa ent gund dikiş. Di şêstî di şêst yekê de întîfa bûn li gund. Baş e. Dikanê em bêjin navê çend kesayet gundiyê we mesela em bêjin bêje yani ixtiyar bin, pîr bin mesela te dî yani kesayet û resipiyê vê gundî hebûn. Dikanê navê çend kesa bêjê. Rehmetiyê Mele Îsa hebû, melê gund bû. Bavê ew ji apê me yî. Rehma Xwedê lê be. Ew melê gund bû, zane bû yanî. Taban ê berê mele digot wek doktora bû, zane bû. Ê min wan dîtin taban. Smaîlê Xelo ê ji mala Hebê. Ew ji zilamekî zane bû, baş geriyabû jî. Kî din me ew dîtin? Jin. Pîrek va hîn ha. Na elhamdulillah pîrek giş sax in û zilam mirine. Ji ber wê salê Xwedê siheta xweş bide wan. Wê salê hikûmetê karebe ji me re anî ja dîlekê nav gund wê daniyana ya. Ana pîrek me heyî a herî mezin di gund mayî. Rabû ê Raf'ê hat got ji me re ba zilama kin. Got ba zilama kin bes ji bo wer kebil amûda em ji wan re amûdê wer rakin. Ê goya bo got Îso mir. Û Heso mir û Şêxemîn mir û Smaîlê Xelo tenê mayî feqîrê Smaîlê Xelo jî bi çavekî yê. Yanî zilamê gund neman, xitiyar neman wele. Yanî xitiyarê gund em man. Kes nemayî di gund. De rehma Xwedê li wan gişta bê û Xwedê siheta xweş bide we, tenduristî baş bide we. Gelek spas. Ser sera û ser çava. Xwedê spasiya we dikin. Hatina we ji wê derê heta vê derê ser sera û ser çava wir hatine. Ey tu sax bê Mihemedê Zelal. Gelek spas Murat Ser sera ser çava. Temaşvanên me em li gundê Gula Simêla digerin. Temaşvanê me ji xwe niha dema em bijin çîle ye. Her kes karê xwe dike. Li vir em bijin xanî xwe diseyînin. Em niha silav kirin wan jî bikin. Lê apê delal vir e û qehewa wî jî hazir e. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Tu baş e? Sax be Xwedê. Navê te bi xêr? Husên Yusuf. Ser çava. Ya de çawa ye? Sax be Xwedê te bihêle. Navê te bi xêr? Besna Ismaîl. Wey ser çava min baş ne? Baş sax. Qehewa te min hazir e. He? Erê. Yani îro ev edetek ji berê de ye. Ji berê de ye. He. Adeta me berê ji qahwe werin datînin bes xwin. He. Û camêrê wek tê ji tê em didin wan. Ey sax be. Sax be Rabbî. Em hinekî kanin ba we jî rûnin. He? Li ba we rûnin. He? Ya Xwedê. Ji xwe li vir jî em bêjin xort xaniyê xwe diseyînin. Zarokê we ne? Xwe ez werim ba we. He. Ha telefona te jî heye. Telefona min jî heye. Me cê xwe xweş kir. Ne xweş bik. Hê, tu çi hay xalo? Wallah elhamdülillah sax be baş Xwedê ji te razî be. Elhamdülillah Rabbil alemin. Sax be. Peyadê tu kuda çû ka ka nî kanezî bike. Ka tu ka wer wer wer. Wî çi hev dile? Zilamê min. Ah. Wî çend sal e wî zewicîne? Bûyî nêzîka çel salî bûyî. Çel sal. Du sal mayî çel. Du sal ma çel. Çend zarokî we hene? Şeş heb. Şeş heb. Te nega ji bîra kir. Çend ne? Pê pê. Yekî li ba me hebû ka tişkî bêje. Rojekê yek jê dipirsin dibêje çend zarok te hene dibêje wallah dibê hinekî pênûskî ji me re hayîne rûpelekî wîne ez binivîsînim çend dibê wallah nayê bîra min çend zarok min hene. Xalê min jî we kir. Neh niya bû neh. Neh Xwedê bêle. Pênc lawik û çar keçik. Xwedê bêle ya Rabbî. Çî zewicîne? Xwedê giş zewicî yek tenê maye bê han tenê maye. Ew çî navê wî? Ez ê nav ba wî jî. Amir. Amir. Amir şixulê wî baş e. Walla baş. Karê wî baş e. Karê wî baş heriyê dike. Ê baş e. Te got wekî din tu wî çi karî dikin gund? Xwedê karê me bexçeyî û heywan in. Ê baş e. Baxçe. Erê walla. Wekî din? Xwedê hew karê me ev jê pê di gund de ev karê me yî. Dema te xurt te çi kar dikir gund? Xwedê ez xurt bûm ve çaxca jî ev kar bûn ber pez bûn ya me diçûm me pembo çê dikir me karê me ev bûn. Jê pê me. Pezê te gelek e? Xwedê li dora bîstî hebî. Ê baş e. Yani pê debara xwe dikir? Yani wala Mastê xwe tînin, mastê, penêrê, her tiştê. Firotina wî. Ticaretê jî dikî? Xwedê xudra ye, ji xudra pê ticaretiya min tune ye. Ê baş e xudre. Aw li ku derê dişînin? Li erdê me ye wê hanem dişînin. Li vir? Ya de tu jî rû şixulê kar dikî? Niha me ez nikarim. Dina ma. Berê te dikir? Me erd girt. Berê te dikir? Erê wala berê me dikir. Tu diçû bîrê, em bijin. Em diçûn vê qefê bêriyê du dana. Tu diçû ku derê? Û me şivantî kir, me em diçûn bêriyê, ha ev qefa ha. Em diçûn beriyê çiyê. Hûn bi hev re diçûn dihatin? Hema çax li mala xwe bû ez li mala xwe ez qîz bûm. He. Û dûra zewicîn? Dûr zewicî du sal em çûn û pîrê ber re me da. Du sal em çûn bergê û hew veqetiya. Ew. Dema tu keçik mal bavê xwe tu dîsa diçû. He he cem mala bavê xwe diçû. He. Em gişt diçû. Pezê we gelek bû? He, ter du sidî re bû. Oo maşallah du sid. Hûn li vê gundî bûn? Em li vê gundî jî em derdiketin çiyê ha berrî. Ku derê? Hûn diçû ku derê? Çiyê Çayê Evdilezîzê û Şêwê. Heya wir li wir diçûn? Ne dûr bû? Na ne dûr bû. Ne dûr bû? Na. Hûn bi meşê çend roja diçûn? Ne meşê seyare hema ne beraberê me emrê min qey 50 sal 52. Êwa pez çawa dibin? Pez jî bi seyare. Pez meşê dihat şivantan. Meşê dihat. Hema wî bi seyare diçûn? Ev seyarê mal seyarê diçû. Baş e. Wê diçû ber pez? Ve çawa band pezê xwe dikir? Çawa pez dikir? Dema pez diçû, te dî şivan çawa dikin, band dikin? Pez me dikişand, em lê diqoriyan, me deng didayê, dû me dihat, me na ji wan davêt. Û em diçûn carê buhar bû. Wextê havînî jî li pirêza bûn. Şivatiya me ew bû. Baş baş e. Ji xwe niha ji karekî nakin. Wê nor nuştine. Ana em ji nigat ketine niha û nema. Xwedê rehetê bide. Em here ba lewkêta Amir jî. Ê kerem kir. He? Ê wa Amir wa ye. Amir! Ya Xwedê em here ba Amir. Yala saeta. Tu were cem xalê xwe. Ya ez ê herim ba wî. He? Ka ez bînim çawa kar dike Amir. He. Amir. Silma te jî li vir e û heriya te jî tu çawa tu baş e? Tu baş e? Çawa Saxbî. Ev çend roj te herî dikî? Wala do îro. Du îro va. He du roj. Du roj. Ev çend çend ûde ne? Di don. Ev tenê lê ku di ciyek din jî heye. Yek dijî heye mêxa çek. Wê jî dest pê bike. Ne derengê niha. Ji ber ku xelkê her kes zû dest pê kiribû. Ê niha wext e. Niha wext e. Em niha vala bûn. A niha baran nehatîne. Na hîna nehatî. Baranek bê nema dikanê ne? Erê. He? Baran bê nema. Çi karî dikê li gund? Wala pez û erd. Ah baş e. Pezê te heye erdê ji xwe bavê te jî got. Dayika te got. Ê baş e. Niha em bêjin herî wîn axa wê ji ku tîne? Ji gund li gund heye ev ax? Erê ji nav erd tîne. Ji nav vê erdê. He? Edî her axik dibê ji bo xanî. Erê bes axa paqij bi yanî sixur wan tê tune bi. Te xwe jî xistî na? Erê. Ne? Ê baş e. De quwet bi ji te re. Sağ ol. Yala. Spas saet xweş. Quwet bi ji te re. Meyremê, Meyremê, wiha gidî gidî Meyremê, Meyrema şikakî, kofiya we ji barê gakî. Meyremê, Meyremê, sîtla ku til kal cemê. Meyremê, Meyremê, zozo davê qelemê. Lê gidî Meyremê, ha Meyremê, Meyremê, ha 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 ha. Desta ro bihêr bihêrê û desta ro gêra mêra ez qurbano desta ro ha gidî desta ro lê delê lê delê eman eman Meyremê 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 ha gidî Meyremê Meyremê ha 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 wala nayê bîra min la. Wey dengê te sax be ê dengê te sax be. A sax bi Rebbî Xwedê we bisirînê. Sax be yadê. Ha temaşevanê me em li gola Simêla ne. Erê. Şemsa û Eyno rûniştin destar dihêre destar ro bihêr bihêr destar ro gera mêra ha gidî destar ro destar ro ji mala me yê çû mala melleyê nan û mergel ber beyê hawer lê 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 de lê Hawar lê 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 oha Meyremê Meyremê Sêtila ku til kel cemê zo zo davê gelemê. Lê gidî Meyremê kiç Meyrema şikakî Ya te ji barê gakî û koviya te ji barê gakî Ha gidî ho Meyremê ho Meyremê Meyremê ho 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 Werin dîlanê lê lê werin dîlanê Qîz û xort werin werin govendê ha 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 ha. Wey dengê te sax be yadê. Yadê. Sara xwe. Xwe te navê xwe jî got, navê dayikê jî got. A. Şemsa û Eyno. Û Eyno. Mij gola Ehmedê Hecî Îsa. A. A. Pîra Mela Îsa. Kê vi stran li ber we digotin? Ya ji strana ana tiştek nayê bîra me. Kê berê digot stran di gund? Kî kes tune bû. Dîsa ez û Eyno bû. A. Wele çi şêt bû em her du lê bûn. Ew dayikê berê stran nedigotin dayikê we? Berê wey çawa stran dîlan li ber dihat govan li ber bû. He. Wele. Kî bû? Ew jinê berê digotin kî bûn? Birê min bû li bilûrê dixist. He. Birê min Dawid Dirbêsiyê bû malayî. Ew çû rehmetê. Rehma Xwedê lê be. Aya be. Bilûr dawet def û zirne terika bi bilûrayî daliqîn. Wî dawet de çê dikir. Û kê stran digot? Ê hevalî wî digotin ê me zemanek bû jana. Tu ji kê elimî? Ez? Ez ji nav govendê min dinerî çi dibêjin min jî wek wan digot. Wala. Berê govend digeriya û stran jî da digote. Stran digot se stran e. Dawê Ehmo li şûniye ew sazbend bû û birê min ji bilûrê dixist. Na yadê ê herî bi temen mezin tu yî ne di emir? Tu ji giştan meztir e. Kej min meztir tun zarokê me. Tu çend salî ye? 85, 80 zêde jî. Zêde jî. Erê. To şa vegera nayê bîra min û jê pêv min dî. Ah to şa hesikê. Ev hesik. Belê. Ah. Û cawa kî diçe. Ji xwe bêjin tu teşî derese? He? Teşiya te jî heyî? Ah, teşiya min zemana de heyî. He. Wala. Ji berê dawro. Ez ji ewil ya xwe belkî 20 sirîn pê ristiye bêtir jî. Erê. Wala. Me çar mer çêkirin rîs çar. Çar. Û a nan min çêkir giş gulik pê ve wal malê. Li malê ne? A. Giş rîs û me bi tevnê çêkir. Erê. Ew ji wal malê. Berê jinê gund hemûya çêdikir. A giş. Ê jêr lazim ba ji xwe re çêdikirin ne lazim ba. Min pê şijde çêkirin. He. Amûdê wallah. Li Amûdê? A li Amûdê hosta li Amûdê bû. Li vî alî. He. Ji Dirbêsiyê wê de ya. Erê. A. Ez çûm wê derê min bidayîn ser cilhê çêkir her yek 15 wereqa. 15 kaxet. Berê bi çend sala? Deh sal bûyî. Deh sal? A. Deh bûyî. Pêncî sal, şêst sal? Na na herî herî deh sal 15 sal bûyî. 15 wereqa bû? A. 15 wereqa bû. Wey. Ê anha çawa? Kezwer ma te jî ev destar ji berê de li gund heye ne yadê? E, destarê gund. Berê. Tedî ev di her cîkî berê gunda hebû. Di her gundekî tu biçe ku der destar hebû. Her destar. Aş û em bêjin dûra derketin. Bulgur lê dihêran, dan lê dihêran. Erê. Ev tiştana lê dihêran. Aş tune bû. Aş li vir ku derê hebûn aş? Xwedî aş li vir girdaw dibû tilbên der bû. He. Wextê me dî ev bû. Hûn diçûn aşa? Erê wele em diçûnê. He. Em bi kira diçûnê. Erê. Ma em gelmê xwe li kerê dikir û em diçûn me dihêra em dihatin. Û destar jî em bijîn mezinê we di gundahîne de jinên mezin. Wele destar eyamê destar û tişt pê dihêran ê min min nedît wê çaxê. Te nedît? Na vê tarê ez hatim destar li gund bû min dî bes hema ê min min nehêra. Destar ê kî ye? Va ê gund. Ne kesî ê mala xalê min. Mala xalê min. Ê min destar nedî wê çaxê bilxur dihêran çi dihêran ez negiham waya min nedî. Te nedîbû? Na min nedî. Ew destar tê bîra te ji xwe we destar çawa dikir? Mesela her roje kê jê re lazim bû ew destar dibir. Ey me ji Xeybûr hat bi çi bavê em got bi sê teneke genim. Me bi sê teneke genim kirî wek aşekî bû a heva dî ca Evdirehîm. Cîranê me şikena dê ser û ê binî jî me da xelkê. A ma em bê destar. Îca vaya axirê va li gund çêbûyî ava pê dê. Baş e. Kan bêrê he. Berê hebû, berê hebû. Berê hebû. A ê me hebû. Nav gund giçî bû. Firîk cihê berxika genim pê dihêra, firîk dan, nîsk, bilxur hema çi ba pê dihê. Ê ana tune. Vaya ew ji tune bî xerabeyî. Çênabû. Ev biçûk in ha destar hene mezin in e. Erê. Ê me mezin bû ji her du ji vaya meztir bû ji ê binî. Ê vaya bi desta çêkirin ji xwe re. Ev bi desta? A got me bi desta çêkir. Ev kevir li ku derê anîn? Kevir ev li vir tune ye. Ji çolê anîn ji dûr. Kê çêkir? Xwedî çêkir ê berê li kê bû sima de. Erê mesela em ji zilamê gund çêkirin lê ji derve kirîn anîn. Ji xwe re hazir anîn. Ji xwe re hazir anîn. Niza kê çêkiribû. Hazir anîn. Ê baş e. A pê senet diqede wey. Erê. Werin pê teneka firî kêra. Erê. Ê ka ne tu neba min ê çer bikira. A şê bikira ervan. We danûk jî çêkirin? A. Danûk? Danûk giş gund giş jî çêkir. Hemû tenê çênekirî. Te tenê çênekirî? A ez û lawkê xwe niha wayî. Wê kenzê gewr lê lawkê min û ez û wî me çênekir. Çênekir. Ne dikarim bikelî, ne dikarim bihêrim, ne her aş tune, aş tune, dûr e. Ne yala, destê we sax be, saeta we xweş. Gelek spas. Belê temaşevanên me em li gundê Gola Simêla ne. Ka min hanekî hin kesayetin vir jî hene em silavekê bidin wan jî. Merheba ji we re. Çawa ye? Navê te bi xêr? Abdulwahab. Abdulwahab. Eywa. Te dî hunermendekî ereba bû Abdulwahab hebû ne? Muhammed Abdulwahab hebû. Muhammed Abdulwahab. Eywa. Eywa. Wî stran xweş digotin. Stran stranê xweş bû. Misrî Misrî ji xwe Misrî ye. Te ji lê guhdar dikir? Carim li guhdar dikir. Kî hebûyne? Muhammed Abdulwahab. Muhammed Abdulwahab. Kevne. Abdulhalim Hafiz hebû. Abdulhalim Hafiz hebû. Ew Misrî bû ne? Ferîd Atreş hebû. He Ferîd Atreş hebû. Erê. Merhaba yadê. Çawa ye? Navê te bixêr? Navê me Emîne ye. Emîne. Ser çavê min. Ev cihê kevoka ye? Ev cihê kevoka ye. He? Ka min te re bê? Ev cihê kevoka ve me ew li şekil. Kevokê te kanî ne? Kevokê me a firiyan ana. Firiyan. Em nêzîkê bûne. Me nêzîkê bûn firi. Qumrîkê wezrûmî. Kevok jî çûn. Kevok çûn. Ka ku de çûne? Wala çûnê nav nav gund. Ji xwe re gere. Ji xwe digere ew jî. Rû caw xweş e. Çêrin. Çolê çêrin. Erê. Kêrgî jî hene ew kevroşk hene? Keroşk. Na cem tine. Tine ne? Tine na. Heta ka em bîn ka hîne me nanî. Û qaz zar heza me qaz ji ber bên. Ya nehatî. Nehatî. Niha berê ji herê çêdikirin ev cihê kevoka. Avaya berê teneke hebû, teneke û herî çêdikirin. Ji ana bûyî miamel ciyan li miamelê çêdikin bloke. Ji alim ji xwe re çêdikirin. Va ême me dora 17 hebe anî, 18 hebe anî. Yani dinya pêşketin çêbûye. Pêşketin paqijî. Berê berê teneke bû, piştre bû herî hebû. Teneke sivik balê xwe vir. Ke va çiqas be hebe ço nexweş be. Berê heri bû, cihê heriyê çêdikirin. Cihê heriyê çêdikirin. Dora herî Anha em bêjin ev çêbûne. Ev çima to ye. Ana çiqas be hebe ço nexweş be ne cihê xwe. Ê baş e. Ka me cem yadê yadê tenûra te û nan te çêkirî. Erê oğlum nan lê xist min nan lê xist xilas kiriye. Te çend nan lê xistine? Xwedî deh nan in 11 nizanim. Kulum çend kulfet ne? Em heşt heb. Heşt kes ne? Yani her yek nanek. Bes. Ew nanê din jî min tînin? Ê firnê ne herû tê. Ne herû. Carna tê, carna isbuê sê carî tê. Ji heftê sê cara tê. Wextê kêm dikeve cam ji xwe li tenûrê dixin. Bes berê xwarina me her esasî em bêjin timî tenûr bû. Ne? Erê berê. Tenûr Erê. Anha uca nan tê. Nan tê. He. Îne nanê te germ e? Oo. Rastî jî îro. Ne wek nanê din ev xweştir e. Ev ay xweştir e. Ne? Nanê tenûrê. Nanê em bêjin sêlê. Berê li ba me digotin nanê dirnaqilê. Te dê her heremekê navekî lê dike. Ne? Kanî ke te çi karî dike? Walla ez berê ser cila bilata çolî. Wexta li beled bûm. Erê. Îca vê de em çûn em karî wekî din belşê min ji xwe zirêqa çolî. Karê cilayê nema. Ku derê bû? Em li Hesekê bûm. Hesekê, bajarê Hesekê. Bajarê Hesekê. He. Îca me ev şiqa me şiqa cilê dikirin. Me bilat cilê dikirin. Yani mala te ji li wir bû? El mala min li wir bû îca min di nodî de hat vir. Salê nodî de hat gund. Ê ku derê xweş e? Gund xweş e lê bajar? Walla gund xweştir e. Xweştir e ne? Wir me ne mirteha hene. Ana çiqa em dirin nexwazin bimînin. Berî em te cîran hebû, nas hebû giş nima berî. Wallah gund xweş e. Gund xweştir e hene. Ana. Cewê xweş. Ma niha li bajar ev nanê tenûrê heye? Tune. Hey tune yê. Bes hebe jî tenikî nexweş yani ya ne Yani hazır der ji bikire. Her bikire yo. Eva hena arva ji me te em Ana destê xanima te ye. Destê xanima min xweş tê ca. Xwedê we ji ev re bêle. Ma çi wek xanima me re ne destê wê bê. Xwe destê pêka çêd bit. A jina. A jina. Jin jin. Jin jiyana azadî. Jin azadî yo. Na bi kesî nizane jin ew na. Te xandiye? Min na. Te nexand? Na. Ne? Na. Te bi çukaniye xal gund bû ne te li bajêr bû? Na li bajêr bû. Dûra te hat gund? Ez dûra hat gund e. Em çukanî gund bes em çûn bajêr em fetrakê ma heta nodî man. Nodî jî em hat ser bîra. Yadê tu jî ji gundê ne bûka gundê? Ne ez bûka gund. Tu ji ku derê? Ez ji Refref a me. Orta Hesekê û Til Temir. Ez ji gunda me jî. Gundê we giştî niha li wir nîne? Gund fetrakê derketin û hinek vegeriyan hinek venegeriyan ji ber ew daa. Ji bo em ê ji rewşa Girê Spî û Serê Kanî. Ji ber ew daa bes xweş bû dîsa vegeriyan hinek. Gelo inşallah vegerin. Hinek vegeriyan û hinek man û. Ê vegerin. İnşallah. Bizna Xwedê vegerin. İnşallah. Erê. Erê. Erê baş e. Wekî din tu çi karî dikî di gunda? Li vir. Xwedê em bexça çê dikin, em kuleka xwedî dikin, em gund e yanî cewê gund tu zanî bê karî. Zarokê te mezin e? Keçika min yek mamosteyê vayê. Baş e. Û lawikê min biçûk jî wehîd im ew zewicandî du zarokî wî hene û keçikek di heye. Xwedê bêlê. Zarokê min hew sê ne. Kê bawer dike rojekê keçikê me mamosteyê zimanê kurdî be. Erê wala. De em bêjin li Rojavayê Kurdistanê. Erê elhemdulillah wala vaya mamosteyê wî sal 34 sal dawmîne. Baş wedeyê xweş e. Baş e. Erê. Te jî fêr nake zimanê kurdî? Ne wala bes erebî heya şeşan xwend. Te heş. Wê çaxê. Tu kurdî dikanê fêr bibe ha? Bielmî yani. Xwedê min nexwend yani ez bixwazim ez ê. Keçika te kanê te fêr bike. Rojê tî bigê ber te bielmînê tê fêrî zimanê kurdî. Hinekî jî yani ji karê malê wan hinekî me re nevalayî tim û tim. Yana yani ez bixwînim ez ê bixwînim. Yani wê rojê li Kobanê jinik temenê wê mezin pirtûkek çêkiribû. Bi zimanê kurdî. Ya çi qasa bilin ev cihê serbilindiyê. Kê bawer dike rojekê em ê jin li Rojavayê Kurdistanê bi zimanê xwe bixwînê, bi tîpên kurdî binivîsînê. Belê wala. Ne? Erê wala. Erê baş e. Dêla seheta we xweş, mala we va be. Sax be. Sehet xweş, gelek spasiya we dikim. Mala we va be. Yala spas mala we va be. Sax be. Roja te bixêr bê. Quwet bi ji te re. Tu çawa ye tu baş e? Navê te bixêr? Navê min Faiza. Faiza çawa ye tu baş e? Sax im elhamdulillah. Ha îsût li Kobanê dibêjin herê Kobanî jî îsûta hez dikin. Kêfa wan jî îsûta re tê. Êwe jî miletê Dirbisiyê û kêfa wan jê re tê. Erê wala ew jî dikin Mihemera dikin îsota hûr. Ew jî jê hez dike ew jî bûn wek Erê wala ew jî. Ku derê dibêje ehlê Kobanê miletê Kobanê kêfa wan jî îsûta re tê. Ev jî wa. Ev jî wa bûne ev jî wa. Ew jî bûne. Erê wala ev jî wa. Wî ku derê diçîne li gund diçîne. Li gund diçînin li ca ta xil sûka û xil xwe Em jî ba te rûnin. Rûnê. Xişir ser vê Em jinekî rûnin rehet bikin. Wê salê çi qasa çê dikin îsûta? Di salê di kîsa. Di kîsa. Yani di tûr. Berê di gunda tûr. Kîs bi erebî ye. Heva kîsê vay. He, tûr. Ne. Berê we digot tûr lê we digot kîs. Na wele careke em bîr bîr em bin kîs. Kîs. Kîs bi erebî ji be got. Bi kurmancî be tûr. Erê. Erê. Ê niha bijin win gund baxçê we jî hene? Em hewşê datînin. He, win çi diçîne? Îsota, bacanê reş, xiyara. He. Em datînin. Yani her tiştê we ji malê? Erê çê dibe. Wî nakirin. Wele em dikirin jî û em. Dikirin jî? Em dikirin jî û ji malê jî ê çê dibe em ji malê jî çê dikin. Niha em bijin îsot sal sal wî çê dike? Wî mihemera çê dike? He sal bi sal em. Her sal salê dikîsa. Ev tûj in lê şîrîn e. Tûj in wela agir em lepe xistî destê xwe tûj. Em yekê bixwin. Aşte. Ma kî kare bixwin. Tûj. Aşte tûj bes. Bêhna xweş jê tê. Tûj tûj. Ê ji bo Muhemera baş. Ji bo Muhemera baş e. Erê. Min zêde zeytûna jî dixine. Hûn ê niha çê bikin li ber rokê bêrin çawa ku makîneyê Em ê di riya li ber rokê bêrin û em li makîneyê dixin û em ê bi kelekê lê xin û raxin û em ê têxin mekdûs û em ê têxin bîdona û hilîn. We mekdûs çê kirin? Na wele em hîna em ê çêkin. Hîn ê çêkin? Wekî din te çi çêkir? Mireba? Mireba, mekdûs, penêr, mixelel. Yanî niha ji vistanê dema yek ber bata ji Taşiya te ba te xweş e. Erê wala xweş e. Erê wala kule kule yemê. Tenûr jî heye. Ha tenûr jî heye wa tenûra xwe ez lê dikim al hewşî. Ha tu xwe tenûrê çêdikî. Eh. Ê baş e. Erê wala. Navberê jinê berê her kesî çêdikir ne? Eh. Ê tenûra me şikest û kes tune bû çêkim xwe elima doz elimî me. He. Ha û me ji xwe nan lê xist awayek dihin di hewşê de vayek jî zêvayek jî têxim ji derve. Tu bi xwe çêdikî. Ê baş e. Em ê niha tenûra te jî bibîne. Her lê. Ne? Eh. Niha tu bi tenê kar dikî li kes bi te re heye? Wala ez tenê me pîreka birê min e. Ew Ev nikar. jina birê te? Eh, ew nikare ez im. He. Erê wan. Ê baş e. Ka tenûr li ku ye? Hava tenûr li hewşê. Em hem tenûra te bînin? Heydê lê. Ya. Ya. Em herin ba tenûrê. Tê wan dînê? Ez ê dîn. He. Ji bo agir destê te nekeve. Erê destê me dest şewitîne. Ne? Berê dayika min wan dixistê. Çawa dikir ew lepik tune bû. Bi desta çê dikir pişa zêta zeytûna dihanî. Tu dî ba me Efrînê zêt gelek e. Erê. Hema bi zêta zeytûna dixistin destê xwe ji bo ew agir pê nekeve neşewitê. Erê. Yo an hem nema wa dikin. Lepika dixin destê xwe. Erê. Tetewrî çêbûye ne wek berê. Pêşketin çêbûye. Erê. Ji bo ev dara tiyayê ne? Erê. Ev kê çand? Ev e hîn rehmetiyê bavê min çi. Bavê te rehma Xwedê lê bê. Navê xwe çi bû? Navê Şêxmûs. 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 Şêxmûsê çi bû? Şêxmûsê Şêx Emîn. Şêxmûsê Şêx Emîn ev dar çandî. Binê ji berê de ez dibêjim. Ez dibêjim însan gerek her kesekî bi kêmanî darek xwe hebe. Te dî navê wî namirê. Na navê namire. Ha dibêje dara Şêxmûs ne? Helbir jî tufik heye. Te bi xwe tufik çêkirî? Erê wele min bi xwe çêkir. He baş e. Tenûr li ku derê? Tenûra hevayê. Tu ji berê tenûra çê dikî? Na wele min ji ewil çê nedikir. Tenûra me şikest û em bê tenûr man me ji xwe re em elimîn me Ev cihê çi ye? Ev e cihê mitor. Mîtor. Eh. Ana we çi xistiye? Ana mûna me tê de ye. Mûna malê. Eh. Ha tenûr li Ev vir e. tenûra hevayê. Ha heriya te jî li vir e? Eh va heriya. Tu bi xwe çê dikî herî? Erê. He? Eh. Ka were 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 vir nêzî tenûrê. He. Te got he ka min kî rûnê jî. Eh ka kerek birûnê. He. Ah te kengî dest pê kiriyo ev tenûr? Vê sêm danî. Îro. Eh. He. Ev çend roj ê bi te re biqedî heyê tu çi bikî? Ê wextê dinya germ bê rokê heya êvarî xelas dibû. Ê dinya cemidî ro nemayî ancax sê riya xelas bû. Sê roj ha? Eh. Tenûr berê te çi dikirin? Na min berê çê nedikir. Dayika te? Dayika min tew nizan çê kir. Tew nizan. Navê xwe çi bû? Navê Zehra ye. Zehra? Eh. Sax e? Eh li cem mala birê min li be Hesekê. Ne. Silafê me bû dayika te. Ehla Em destê wê maç dikin. Ehla sehla. Silafê me. Ê wekî din tişkê fêr bû? Tişkê elimî? Gundiya lê dikirim ji xwe li wan derê ji wan elimî. Ê jinê herî jêhatî kî bû mesela di gundê we de? Hava cîrana me Pîra Şemsa Hevayî. Wê lê dikir. Yeka din ê ji gund bû lê dikir. Eh, lê dikir me ji xwe li wan dinerê em ji xwe ji wan elimîn. Eh. Hûn em bêjin ew ji tenê ji bo mala xwe çê dikin ji bo Na ji bo malê xwe her kesê ji bo mala ji bo mala her kesê ji bo mala xwe çê. Çê dikin. Eh, ji bo malê xwe çê dikin. Eh. Baş e. Çiqa herî te çê kirî û heya çer roj anca biqede. Eh. Al vir jî baxçeyê te ye. Eh. Te çi çandî? Ava baxçe wa ye. Ev te vir çi çandî? Ev em çayê ji bo kuleka çandî. He, kar here kînî wir. Ji bo temaşevan jî bîne. He. Te ka min ev te re bê? He dest xakê. Te çi çandî? Ev e çayî rê ji bo na e ji bo kulekê me ne. He, tenê giyayê ji bo Cih me pê ol kirî û me av da. E ji bo pes. He. Ê wekî din te li vir çi çandî? Awê daraya bexdûnis, sabanix. Ka nêzîk bike. Hevî darê hejîra. Ya dara hejîra. Darê henara. E henarayê. He. Ev a çi dar ev? Ev jî aha tiyayê. He ev jî a tiyayê. Ev jî a tiyayê. Zeytûn jî hene. Ha darê tirî jî hene. E darê tirî veya. Ah veya fûl in. Fûl, baqil. Veya sîr in, veya pîvaz in. Erê. Ew tilpik in. Ka wer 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 hene. Em vira. Yani her tişt mala te de he. Veya gîzerê, veya bexdûnisê. Erê. Weya pelê. He. Û ew jî qinê berê me bizirê avêt hewşê hewşê çêbûye. Tê a li nav erda derdikeve. Maşallah zeytûn jî hene? Ew zeytûnê min jî her sal. Çend dar te hene? Pênc. Pênc dar her sal em jê jê dikin. Her sal? Erê wan. Tev dar ji ku anîn? Bavê me anîbûn çandî û çaxê hîn ez biçûk bûm bavê me wan anî. Zû dane? E zû dane. Ê baş e. Destê te sax bê. Mala te ava bê. Xwe mela dema mela mala xwe de biçînê. Mera birçî namînê. Na. Însanê biçînê birçî namînê. Na wala. Ne? Na. Însanê neçînê jî birçî jî bimînê. Erê wala. Te mala te ava bê gelek spas saet xweş. Saet xweş saeta we jî xweş. Sax bê gelek spas. Temaşevanê me niha keçik delal ji dibistanê hat dengê wê jî xweş e helbesta jî dibêjê me ew ka ji me re helbest kê û stranekê bêjê ne tu refa çenda ye? Ez refa heştan. Heşta tu li ku derê dixwînî? Ez belê ez ewelek li dibistana Cewzat bûm anha ez çûme dibistana Tireşît. Tireşît. Niha tu helbestekê ji me re bêjê ne? Helbesta kê ye? Helbesta ser dayikê ye. Ser dayikê? Ev bavê te lê te ji kesî din girtiye? Na bavê min ji min re anî. Ka bêje. Bêjim. Dayika Dilovan, dayika Evînê, girt û ji bo min dixwaz û jînê. Dayika me her dua welat Kurdistan, dinale îro bi gazî û xortan. Dibêje kanî, qîz û xortê min, min rizgar bikin ji qir û tolan. Doza welata, doza welata nabe bê xortan. Dij min dernayê ji çiv û fortan. Jêr dibê xwîn ew canê şêrîn. Dibêm derbas kin bi keç û xortan. Dibê derbas kin bi keç û xortan. Wey dengê te sax bê. Saxtir. Rûnas ne? Navê Rûnas. Ev çi navkî xweş e? Kê ev nav li te? Bavê te dayika te? Bavê min. Bavê te? Navkî Kurdî xweş e ne? E baş e serkeftin em ji te dixwazin. Dixwazin tu dîne pêşkevê. Tê rojekê em bêjin bi wê rojnamevan, tu bûyî doktor yan bûyî hendezyar. Înşallah tu di xwendina xwe de hîna pêşkevê. Te ji me re helbe stranê jî bêjî. Ez ê jî ji temaşevanan xatir bixwazim. Ne? Tamam. Temaşevanê me ezîz, li vir jî em digihîn dawiya bernama Ax Welat. Îro jî em bi hev re me gundê Gola Simala nas kir. Lê ka heya heftekî din, li cihekî din em ê dîsa ber re bin. Dawî de jî strana te ya kê bêjê? Ez ê a Hojîn Hêriz bêjim. Ha, hevala me Hojîn. Silavên me ji bo mamoste Hojîn jî tê kerem ku bêjê. Bêjim. Helbesta hêviya min e. Wek kulîlkek nazik belek bi hêvî me. Çavberiyê te bilbilim dilgirtî me. Wek kulîlkek nazik belek bi hêvî me. Çavberiyê te bilbilim dilgirtî me. Naz û şenga warê xwe me nerê wî me. Ez tiyê awazê te me ka bixwîne. Naz û şenga rojava me nerê wî me. Ez tiyê awazê te me ka bixwîne. Ji nav gula gelek şêrîn û nazdar im. Rengê sor im, dil belav im li her warim. Ji nav gula gelek şêrîn û nazdar im. Rengê sor im, dil belav im li her warim. Evîndar im, ji rojên xweş re ez dildar im. Di dîtina te dewlemend û bextewar im. Evîndar im, ji rojên xweş re ez dildar im. Di dîtina te dewlemend û bextewar im. Ay dengê te sax be bijî ji te re. Dila bi xatirê we.